Belê temaşevan hêja niha jî bi awayekî zindî em diçin Amûdê li ser Skypeê berêz Mihemed Şiwêş endamê Xwecehiya Amûdê ya Enekesê li gel me ye. Mamoste Mihemed dema te baş be. Mamoste Mihemed eger zanyarî li ber destê te hebin rewşa berêz Yûnis Ehmed Serokê Xwecehiya Amûdê ya Enekesê çawa ye? Gelo we seredana wî kiriye? PYD ji ber çi, çekdarên PYD ji ber çi ew revandin û lêdan? Rastî tedî berî berî demekê berî heftîkê ew êrîşa gi bi ser gundê dordora Amûdê di û piştî wê di jî çar endamê Yekîtî û do jî civata me yî sibê dest bi rastî dest me sibê di dest hazir kirî me civata me bû êvarî xelas bû ew diçû Diçû gi here malê di vanek ew rahiştê û ew bir ji derve û lêdan lêdan lê ana wed'ê yînî sehî baş e elhemdulillah. Em bi rastî ev tiştana ne tiştê kurdayetiyê ne yanî ew dibêjin em kurd in ka çilo kurd ê gi tu hevalê xwe tu kurda dixi zindana û tu lêdanê li wan dikê çir gi nerîna xwe rast dibêjî yanî. Belê mamoste Mihemed tevî vê yekê jî niha îro xwenîşandanek li dijî kiryarên PYD'ê li Amûdê birêve diçe. Gelo xwenîşandana we çawa birêve diçe? We çi slogan bilind kiriye? Tu astengî ji we re dirust bûne ji aliyê PYD'ê ve? Ana berî ez ez bi te re biştexlim me nih bi dawî anî slogana xwe me nih bi danî bi dawî anî û xweş kesin me beşdar bûn bi rastî ji Dêrikê heya Serêkaniyê heya Hisiça Qamişlo Girgêlekê ev xelkê me giş amade bûn bi rastî em zêdî di ser 800 însanî re bûn bi rastî bi dawî hat ti astengî ji me re çê nebû bi rastî lê Me wek ebirand, wek Encûmana Niştimanî Kurdî bi rastî serê me bilind e. Xelkê me biryar yanî xelkê me zanin pê em ê gi temsîla miletê Kurd dikin bi rastî divê di vê qonaxê de bi rastî. Belê mamoste Mihemed ev 800 kesên ku amade bûn di vê xwepêşandanê de gelo çi slogan bilind kirin? Şîaratê we çi bûn? Şîaratê me Ev tiştê gi pê dê pê ra dibe ev ne ji mesleha miletê Kurd re ye. Yanî çilo tu êrîşî şiveka tu êrîşî gunda diki û tu wan yanî tu ru'bekê irhabekê tu dixi nav malê xelkê yanî û tu wan bi zorê dibi tecnîda îcbarî. Me sloganê me bilind kir ev kiryaranen ne ji mesleha miletê Kurd e. Em bi hêvî nicar dî ew lêvegerekê ji xwe re bikin. Û doza milet ê me wek meşrû'ê me meşrû'ekî qewmî kurdî ye. Ev ti kurdayetî li cem wan tune gi bi van ahenga radibin bi rastî ne di cihê xwe de ne. Di van biryara de gelk yanî çilo çilo bi vê biryarê radibin em nizanin. Belê, Mamoste Mihemed Şiwêş, endamê Xwecehiya Amûdê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, tu ji bajarê Amûdê bi awayekî zindî li gel me bû gelekî spas.